Turkiyê di avakirina xalan û şandina karwanên leşkerî ji bo Sûriyê bi giştî û Rojavayê Kurdistanê bi taybetî berdewam e. Ku dawîn karwan jî bi mebesta avakirina xaleka leşkeriya nû, karwanek leşkerî din derbasî gundewarê bajarê Serêkaniyê Rojavayê Kurdistanê kir. Hin jêderên xwecehî ji bajarê Serêkaniyê eşkere kirin ku hêzên Tirkiye û grûpên çekdar yên bê ser ve duh roja çarşemê hejmarek alavên leşkerî derbasî gundewarê Serêkaniyê Rojavayê Kurdistanê kirin. Ew jî bi mebesta avakirina xaleka leşkeriya nû li deverê. Jêderan diyar jî kir ku artêşa Turkiyê ew karwana leşkeriya mezin lê gundê Umm el Eşbayê dikeve navçeya Zirganê li rojhilatê bajarê Serêkaniyê bi cih kir. Roja sêşemê heftê vê mehê jî jêderên xwecehî ji bajarê Serêkaniyê eşkere kirin ku Tirkiye û grûpên çekdar yên bi servezeviyên çandiniyê li Serêkaniyê ji bo avakirina dergehekî sînorî ji xwe re bi kar anîne. Jêderên xwecehî dane xuya kirin ku Tirkiye û grûpên bi ser ve derdora 15 ji zeviyên welatiyên Kurd lê devera ara li Serêkaniyê ji xwe re bi kar anî û niha heziriya dergehekî sînorî taybet bi Bazirganiyê dike. Her di vî derbarî de Rawangeha Sûriya Mafê Mirovan jî di şeşê heman mehê de ragihand ku alavên bi serhêzên Tirkiye û grûpên bi ser ve bi dihan xaniyên xelkê gundê şergragiyê bi ser navçeya Ên Îsayê li gundewarê girî spî jî rûxandibûn. û got jî ku tanha proseya rûxandina xaniyên welatiyên Kurd li wê deverê berdewam e. Li Rojavayê Kurdistanê ji destpêka kontrolkirina Tirkiye û grûpên bi ser ve proseya dizî û derbaskirina bi qaçaxî, proseya dizî û talankirin û desteserkirina li ser malê welatiyên Kurd û guhartina demografiya deverên Kurdî ji aliyê çekdaran ve berdewam e.